Zanayê tovê zeman. Kes nebe kurdin me kes nebe kurdin me Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê. Sêrdikin xwînadiyan me darijan. Sêrdikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin. Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û keyvit revin. Din iman û paliman her niştiman. Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin. Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serfê wek şîran. Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin. Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Guhdarên hêja û delal, temaşevanên hêja û delal, dema we xweş be, hûn li kîjan derê bin, li kî derê bin. Em û hûn xeleka 55 ji programê Helbest û Hunerê. Mêvanê me îro hunermendê me yî hêja, hunermendê me yî Efrînî. Efrîna dilbikul, Efrîna dagirkirî. Alan Bêwar hêvîdar in demek xweş û geş bi hev re biborînin. Têbîniyên we hebin lê komentan binivîsînin. Em û hûn û mamosteyê me yî hêja Alan Bêwar. Êvar baş mamoste Alan. Wey tu sax bê, êvar bi xêr keko. Bi navê xwe û programa Helbest û Hunerê, bi navê xwe û Gul TV pêşwaziya te dikim û ji te re dibêjim ser sera û ser çava hatî, hêvîdar im şevbihêrkek xweş û geş bi hev re biborînin. Alan berê em bi hev re me şevbihêrkek li dar xist, bi rastî pir serkeftî bû, xweş bû. Lê ne kêmasî ger me re xwe her û her xwe bidinasîn, Alan Bêwar kî ye, ji kî deverê ye, li kî de rûdinê, çi hunerê li çi sazê dixe, hunera wî bi çi rengî diafirîne, berhemên wî ger hebin çi ne? Ji bo ez te qut nekim, wisa tu kurtejiyan. Destpêkê silav û rêz ji temaşevanên Gul TV re, ji te re, ji dost û hevalên te re ku wî ser xêr û çavan e. Spasdar im ji bo kar û xebata we. Tiştekî pîroz e merov karibe dengê xwe bigîne xelkê xwe. Tiştekî xweş e di vê rewşa aloz de em karibin dengê xwe bigînin hev. Rast. Xem û derd û belayên xwe bi hev re parve bikin tiştekî baş e. Rast. Keko ez herêma Efrînê me sala 1973 ji dayik bûme li gundê Erendê. Erezî. Erendê. Erendê. Aha. Eywa. Navê gundê min yani ser keçkeke gelekî xweşik bû dibêjin navlê hate Erendê. Yani rindê. Ya ji wê ji wê wateyê dibê hatiye. Aha. Şûnwarekî gelekî kevnar e û tilê wê jî qey ez dibêjim bandora xwe di cenga navbera Kurda wê demê û Misirê de hebû Mîtan û Misirê de hebû di wê demê de bajar bû lê niha jî ew kesê li wir desthilatdar ew til wêran kirine rastî tişt jî nemaye. Ew dîrok jî hat hilweşandin nema. Rast. Me li Erendê xwendina xwe ya destpêkê kir ew piştre em çûne Efrînê di 86a de li Efrînê min xwend û di nodî de ez derbazî Helebê bû. Min zîraet xwend û piştre jî di bera muzîk di me'eda Sebah Fexrî hebû li Helebê min. Salek ez çûme salek û tiştik min serî jî nekir mixabin ji ber ku mamostê min yekî ji babê bû gelekî erebkî nicatperest bû. Ê me nikanîbû li hevdu bikiriba min min dev jî berda. û piştî wê jî di di komên muzîkê de wek alav, kumaşiyê piştre me kar û xebat kir û min çar kasêt çêkirine li welat. Ya yekem li cem vîdeoyê Reşîd li Cindirêsê silav û rêz silavê min ji wî re hene bavê bangî nizanim li kujan deverê dijî xweş e nexweş e ez nizanim rastî silav û rêz ji wî re. Ji dost û hevalên bi me re alîkar bûne Xalid Henan niha li Nemsa dijî, Mihemed Murad bawer im li Swêsra dijî, silav û rêz ji wî re jî. Mistefa Klein urgevanê bi nav û deng li Almanya dijî bi min re bû, silav û rêz ji wî re jî. Û her wisa me berdewam dikir lê piranî min di xwe didît di Di şahiyên şahiyên netewî de bêtir weke Newroza ahengên çi girêdayî netew de min gelekî di wan de kar kiriye. Tu Newroz ji roja ku ez min xwe dîte distirêm tu Newroz bê min çê nedibûn. Hebijî. De va şeş salê me jî em ji vê rewşê derbeder bûn niha em li Almanya dijîn. Li Almanya jî gelek Newroz min kirin, konsert gelek me kirin. Ya yekem li Dortmundê bû. Newrozekî gelekî mezin bû. Li gel Îslam Zaxoyî hebû li gel me Berêz Şivan Perwer bû. Ez bawerim hîn gelek hunermendê dijî hebûn. Li Holandayê me kire carek Newrozek, li Bûnê, li Hamê, li gelek devera me kir. Û piştî vê programa korona jî hate em jî sikiniyan û gelek kar jî sikiniyan. Û piştî Efrîn jî dagîr bû, bi rastî em û siyasetê jî êdî me nikanîbû li hev dibikira. Wê jî bandora xwe li ser min kiriye bi rastî. Hevalê min î berê min got ez wan re berê stop ez nikanim bilî vê ji ber ku Efrîn bûye beşeke ji Tirka û êdî tu wate me nîne em bimînin min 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 wisa xwe dît. Wê jî bandor kiriye lê dîsa şukir ji Xwedê re diqede. Mamosta Alan îsal rewşa koronayê wek ber bi dawî di wek demkî ber bi dawî dire. Tu hazirî ji Newroza îsal re hene? Bi Xwedê gelek xort hazirî kirine spasdarê wan im spas dikim ji wan re min gelek pir reklamê di wan dîtin ez şanaz im ez şanaz im ku bibin Lê yê min bi taybet tune ne. Ez ê Newrozekê li gora xwe bikim înşallah. Xwedê Xwedê me biwefqîne. Ez gelek cî li vir digerim ji bo em karibin ev kesê ku li vê gundê ku em dijî vê bajarê em lê de. Heya niha me bi dest nexistiye û xuyayê Tirk jî li vir gelek in. Ji Tirka ditirsin ku cib bidine me bi rastî. Bi rastî ev jî problemek e. Me belkî gelekî ji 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 kenîsa re, ji ji sosyalê re, ji filan re ditirsin yani. De em sekin çawa dibe? Ser çava ser çava tu hatî. Sax be Ibrahim. Em bi kurtî. Ev alan e wek çi hunermendê Kurd tije kul û xem û derd e. Tije. Bi taybet ji Efrînê û vir di bi rastî rewşek normal ji me ji me Kurdar normal gi rewşa me bibe reştir. Belkî belkî ez dibim Kurd tev. Ez dibim piştî dagirkirina Efrînê bi du sala min min stran nedigotin. Heya du sala. Rastî, rastî, rastî. Min nikarîbû. Em ê lê dinya nasekini bi tiştî Erê ya. nasekini. Tiştek dinyê nasekinîne. Berdewamiya dinyê hatî wê berdewam bi heta ka bê Xwedê çawa dike. Em ê vegerin şevbihêrka xwe te çi amade kiribe em guhdar fermo. Spas. Direya we re dixwazim Newroza îsal pîroz bikim. Pîrozî li canê te be. Em jî. Li gel li gelê xwe, li we, li dost û hevala stranekî gelekî kevnar e, yê min e. Min gelek Newrozên herêmê gotine ji bo xelkê xwe. Em bi hev re bînin ziman û wan rojên xweş bi bîr bînin û Newroza we û temaşevana û hemû gelê me pîroz be. Awe jî. Xweşî be, şahî be, gelo li we Newroz. Destê xwe bi hev bidin, hev bikin pîroz. Xweşî be, şahî be, gelo li we Newroz. Destê xwe bi hev bidin, hev bikin pîroz. Ev Newroza me ye ji hezar salan Ji me re mayiye ji bav û kalan Ev Newroza me ye ji hezar salan Ji me re mayiye ji bav û kalan Bingehek giran e nebû şivanan Ji zû de çandiye xwîna şepalan Xweşî be şahî be gelo li we Newroz Destê xwe bi hev bidin hev bikin pîroz. Her sal buharım çedikin sema Li deşt û zozana ber av û çema Her sal buharê çedikin sema Li deşt û zozana ber av û çeman Genç û xurt pîr û kal ji bîr dikin xema Tijî dengan dikin bin destî nanan Genç û xurt pîr û kal ji bîr dikin xema Tijî dengan dikin bin destî nanan Xweşî be şahî be gelo li we Newroz. Destê xwe em bi hev bidin, hev bikin pîroz. Xweşî be, şahî be, gelo li we Newroz. Destê xwe em bi hev bidin, li hev bikin pîroz. Weyla deng xweş be mamosteyê hêja û delal. Ji ber. Problema do çêbû, mêvanê me yî duyem me nanî, em ê di ber hin kominta bixwînin. Baş e. Ta tu bêhnvedan ji bo te. Em te newestînin. Hemîd bavê Şiyar pismamê min î delal û hêja zor spas. Spas ji te re jî bavê Şiyar. Ser çava te hatî ji vir heta girê êş. Taha Qasim birayê min î hêja ji bajarê Hesekê. Birayekî min silav lê kiribû wî lê vegerandî hele Ebû Umîd el-Xalî. Mesûd Şamîlov helbestvanê me yê hêja li Swêd dijî ji Kurdê me yê Kazaxistanî. Êvara we baş birêz Enes û xêrhatina hunermendê hêja dikim. Gelkî spas helbestvanê me yê hêja. Helbestvanê me yê hêja Miş'el Osman bavê Nisrîn ji bajarê min ji bajarê Hesekê. Êvara we bi xêr be hêjano. Gelkî bi xêr hatî mamosteyê hêja. Ekrem Osman pismamê min li Elmanyayê dijî dibê silav û rêz. Gelekî spas. Taha Reşid pismamê min li Libnanê yî hevalekî min î hêja yî mesel xêr lek we li duyufekel kîram. Gelkî spas. Nehrî Goranî mamosteyê me yî hêja dibêje êvar baş. Êvara we tev da bi xêr û xweşî be mamosteyên hêja. Alan Qasim Gabarî dibêje mesa el xêr biraziyê min gelkî spas Alan. Imran Menteş helbestvanê me yî hêja dibêje êvar baş gelî biraderan. Gelkî spas mamosteyê hêja. Mamosteyê me yî hêja Emar Mûsa dibêje êvar baş. Êvara we tev da bi xêr û xweşî bi hêvîdar in. Birayê min Mihemed Elî li Kurdistanê dibêje êvar baş. Êvara we tev da bi xêr û xweşî bi hêvîdar in. Mamoste Alan şevek xweş û geş têxe dilê me û we. Fermo mamosteyê hêja te çi amade kiribe em guhdar in. Destpêkê de spasiya hemû kesên nivîsandine dikim. Silav û rêz ji wan re çi li welat, çi li derve, li her derekê spasiya wan dikim. Saeta wan xweş. Em ê lorîkekê bêjin ji ji xem û kederên Efrînê. Xweş. Yar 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 Tarojek ji umrê min hebe Ez ê bigirim bi darê temburê Berê xwe bidim çayê kurmêj bilorînim Ji lorîka xwe re vêjim yar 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 Bi bîranînên te re dibêjim yar Bi kela dilê xwe de dibêjim yar Bi gazincên şevên re dibêjim yar yar yar. Her sibekê ez ê dengê xwe hirdim banî û newalên Kurdaxê şiyar bikim şalûl û bilbila min a guhdarî bikin lûrîka min yar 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 Em ê dengê xwe li hev din û bêjin de yar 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 Bi fite fite şivanan raz dibêjim yar Bi xebe xebe kewan re dibêjim yar Bi awirên bapîr û dapîran re dibêjim yar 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 Wey deng li dinê bê. Mamoste Ammar Musa dibêje hest xweş. Ekrem Osman dibê deng her li dinê be. Mamosteyê me Evdile Brahîm Şemoyî niha li Kazaxistanê helbestvanekî bi rastî bejinbilind e. Helbestek xweş dinivîsîne. Min berî sê çar heftiya Mêvanê programê min bû. Bi rastî zimanekî zelal, zimanekî kurdiya zelal pê diaxive û pê dinivîsîne, berhemê wî pir in, welatperwerekî bêhempa ye. Dibê êvar baş mamosteyê giranbuha silavê min bi dilgermî ji bo te û mêvanê te hene. Silavê me jî ji bo te ji vir heta Alma-Ata, li Alma-Ata rûdinê. Stêra Efrînî gurzek gul ji te re şandine, şandiye. Mamoste Rozan Kawa hunermendê me yî hêja silav û rêz ji we tev dare. Birayê min Taha silav û rêz li gel te û mêvanên te. Gelekî spas. Pismamê min Ferhad Brahîm dibêje êvar baş, êvara we tev da bi xêr û xweşî be. Bi rastî mêvan ger tenê be diwestê. Îca Ez dibêjim ez dibêjim qey qey bi hestên beşdara em nawestin ez dibêjim qey. Her bijî, her bijî. Fermo. Sağ Sağ Bê hêvî jiyan nabe. Alan dema programê çûyî jî mişter got nebira dengê te wilo ez a şivan ber û şivan de ez dibînim. Min gelekî guhdarî şivan min gelekî min gelekî guhdar şivan kiriye. Ez jî hez jî dikim ji hunerê şivan. Mamostekî Bê bê hempaye bi rastî. Tiştekî normal e mero pê yanê bandor li me re bibe. Şivan min sê dîwanê min hene çapkirî di do am cahizin amade ne ne çapkirî yanî pênc helbestek ser yekî zindî min gotî ew jî ser Şivan Perwer tenê. Min ser zindiya mirovê zindî min helbest negotî ji pêvî ser Şivan Perwer ji ber bi rastî rola wî di şiyariya miletê Kurd bi rastî ez wek ji nifşê ji yên 53 salê. Gerek mere ser mirovê wilo bibêj. Bêhempa bilind asta Min bêhempayî. dema dema ku ew strana kîne em gote rastî rojekê de ez dibêjim qey 20 cara min guhdarî kir min nikanî we vimrînim. Wilo rast. Hmm. Rast e. Erê keko. Mamoste Es'ed Enter bavê Talaz helbestvanê me yê hêja dibê silavên germ ji bo te û mêvanên te fermo. Serçava. Fermo. Min got bêhêvî jiyan bêhêvî nabe. Nabe. Ka em ê hêvîkê bidine xwe yekrêziya Kurda xewn û xeyalek bû ew ala rengîn me bidî te hildaye rojekê demekê dema ku me dixwend li Efrînê li Helebê bi tirs belkî bi şevê me rengê ala rengî çêdikir. Rastiyek. Îro îro ew ala rengîn tê hildan li her derê û bi serbilindî zanê ew jî hêviyeke pir mezin e ji bo min. Rastiyê. Kam strankê ji bo ji bo vê bêjim. Her bijî, her bijî. Çend şîrîne warê me fedakare gelê min Çend şîrîne warê me fedakare gelê me Çend şîrîne warê me fedakare gelê me Ji rastiya doza xwe ji rastiya doza xwe Tu car me dever neda Bijî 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 yek rêza Kurda Bijî yek rêza Kurda Mala Xwedê ava be Ala rengîn we hilda. Ji dil me daye soze Kurdîtî pir pîroz e Ji dil me daye soze Kurdîtî pir pîroz e Ji dil me daye soze Kurdîtî pir pîroz e Bû xatirê gelê xwe Bû xatirê gelê xwe Guh nadin merc û benda Bijî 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 yek rêza Kurda Bijî yek rêza Kurda Mala Xwedê ava be Ala rengîn we hilda. Kurdîtî mala me ye, serwêra kes tune ye. Kurdîtî mala me ye, serwêra kes tune ye. Kurdîtî mala me ye, serwêra kes tune ye. Bila hemû bizanin, bila hemû bizanin, roja Kurda rûnî da. Bijî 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 pişmerge Kurda bijî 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 yek rêza Kurda bijî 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 YPG Kurda mala Xwedê ava be Ala rengîn wela. Mala te jî ava be deng li dinê bi Rebbî. Em hêvîdar in ala rengîn bilind Heldayî bimîne. Deverê Kurdistan. Em ez hêvîdar im ew al heldayî bimîne. Her û her, her û her, her û her. Evdile Şemoyî mamosteyê hêja bê her bijî hunermendê hêja dengê te li dinê be gelkî spas. Bavê Omîd dibê dest xweş bi bira mala te jî ava. Gelkî spas bavê Omîd. Husên Ehmed mesel xêr wel mehebbe gelkî spas. Felat Zeîm birazê gurzek dil ji te şandiye. Gelkî spas Felat. Es'ed Enter deng li dinê be. Gelkî spas. Sîpan Qasim êvar baş êvar baş Sîpan. Gelkî spas. Kanîwar Elî her bijî ji te re Emo Enes gelkî spas. Helbestvanê me yê hêja Hecî Kamîran Hecî Ehmed Elî ji bajarê Hesekê bajarê Hesekê bajarê kul û xema bajarê min e mamoste Alan. Ez zanim kabo zanim. Heyakum Allah ve yis'id mesa'kum. Heyak Allah Hecî. Mamoste Emra Emmar Musa hest xweş gelkî spas. Mamoste Es'ed Enter bavê Talal bi slavên germ ji bo te û mêvanê te gelkî spas ji we tevdarê. Bavê Şiyar dibê her bijî. Ji te re jî. Şemsiddîn Hemo gurzek gul û dil ji te re şandin. Spas Gelkî dikim. spas gurzek gul û dil ji hemû temaşevanan re jî. Mamoste Alan ji Şivan Perwan re ger tiştek amade hebe? Bi Xwedê min min berê gelek stranê Şivan gotine. Lê ez bawerim piştî demekê de edim qedexeyî qey tu li ser sosyal medya stranê kesî dî bêje. Aha niza. Ji ber wê ji ber wê hurmet ez pir hez dikim ez bêjim stranê wê camêrî. Edim qey daweteke normal be ahengek be ez ê ez her dibêjim. Lê ser sosyal medya wî qedexe kirî yanî wî wî ev tişt parastî. Ez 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 dibêjim Musayê wî gelek gelek camêr wisa hene gelek. Ciwan Haco kiriye, wî kiriye, Şeyda gelek gelek camêra wisa kiriye. Çima? Êj me re êj me re problem ke çê bikine û ji te re jî programê çê bibe. Na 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 lê gerek em dengê xwe bigihînin wan ne tişkî dirust e. Na na heqê wan e jî zanê heqê wan e ji ber ku ji ber ku ew straniyê wan in. Baş e mamoste. Eger kesî stranê şivan negotin. Wê çawa bûyê winda bi, sibê şivan em ê tev dibimirin wê bimir wê winda bi. Mane, mane divê nifşekî bê stranî bêjin. İşte, işte ev jî ev jî çi dibêjin dibêjin mafê parastinê zanê. Ana mafê parastinê gerek wextê alan stranek wî bêji û navî nebêji e. E. Ya jî tomar bike navî ser daneynê e. Lê wextê navî bêji Bi Xwedê heya heya ez dibêjim qey qey dema ku tu behsê dikê jî bê li vê welatî li cema wisa ya cema dibêjine çi bi erebî dibêjine çi bêjime te bi almanî tu nizanin yan dibê şotsın datin heye yani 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 tiştê te yî xwest Erê tiştê xas ev ya hiqûq neşir heye evana himayê heye lê gerek zanyarekî wek şivan perwer vî tiştî neke û ez soz didim ez ê vê mulahazê bigihînmê. Ê bi Xwedê ez dibêjim berî vê min guhdar kire li camêrekî nivîskar e ew jî ev nav nakim kî ji ber ji ber problem navbera wî şivan de çêbibû. Tenê navê şivan anîbû ser ziman di ser YouTubeê de êcir problem çêbibûn. Yani silav û rêz ji şivan re û ji ji yani hunermendekî bê bê hem payê bi rastî. Nabe bi rastî bi rastî kî bike vêna? Şivan Perwer milkê milkê miletê Kurd ne milkê Ez dibêjim qey milkê min e jî ji berî yê yê xwe be zanê. Bi rastî wilo yî. Bi rastî wilo yî. Lê vêna ez soz didim eva wê bigihê Şivan Perwer. Û sedem çi yî? Çima û na gerek nabe ebeden. Ebed. Me baş. Normal bavê Omîd dibêje rewş xerab e. Ka stranek kêfê bêjin ji kerema we re. Wallahi. Em ê bêjin. Em ê vê carê em ê vê carê gul dil bikine ka dil çi dibêje? Daxwaze ku tu azad fermo. Xweniz bike ber min were ev dil bê şu kesere heş û aqil wenda kirî bi şev virol te digere. Xweniz bike ber min were ev dil bê şu kesere heş û aqil wenda kirî bi şev rûl te digere. Civat bi te dixemile hemî estin min dibêjin gul û nêrgiz sema dikin bîhna eşqa me dirêjin. Civat bi te dixemile hemî estin min dibêjin Dilan bi te dixemile hemî estin min dibêjin. Ji nav zerî û esmera dil tenê te nav dike ji nav derd û belên dunyê car car xwe bi te şa dike. Ji nav zerî û esmeran ev dil tenê te nav dike ji nav derd û belên dunyê car car xwe bi te şa dike. Xweniz bike ber min were ev dil bi êş û kesere heş û aqil wenda kirî bi şev rûl te digere. Hey deng li dinê be. Car caran dengbêj, hunermend ez dibînim dibêjin. Dibê ger derfet hebe em di strana ser hevdu bêjin em bêtir germ dibin. Îca wextê tu wilo dixwazî derfet a te yî. Mêvan kesî din tune. Nara ez dibêjim ez dibêjim qey me re guhdarî hev dijî bike pişkî baştir dibe. Ava ava azadî. Hecî Kamîran dibê tebben li ehmeqin hereqe cemale yeba biyabîsin ve ecbere tuyûre en tugadire işeha teellem min buhûri Erdogan reqse felweylu lek min narî cehennem. Ya sîdî elweylu leh ekîd hecî. Em ji bo xatirê em ji bo xatirê Hecî straneke ser Efrînê bêjin ji bo xatirê wê Hecî de. Ev Hecî Kamîran wa mamoste Alan ji bo xatirê te wê wê stranekê ser Efrînê bêjî. Stêra Efrînî stê strana dil ji te re lê da. Stêra Efrînê dibêjî strana dil ji te re lê da. Em ê piştre vegerine ser wê. Ya, ana ata amade kirî xwe dê ji te razî strayê de kiş xweş. Fermo. Cayê Kurd bi gumane bin rayayla uzuzane Hesretaye vinate dihele dil û canem Cayê Kurd bi gumane bin rayayla uzuzane Hesretaye vinate dihele dil û canem Ley Efrînê Efrînê çendirin du şirînê çendirin du şirînê Mîna xeml û xizate tune yel darê jînê tune yel darê jînê. Cayê Kurd tevîdare bin ra mêrge û rûbare dildarên mîna me ra xweş meskene xweş ware. Cayê Kurd tevîdare bin ra mêrge û rûbare dildarên mîna me ra xweş meskene xweş ware. Ley Efrînê Efrînê çendirin du şirînê çendirin du şirînê Mîna xeml û xizate tune yel darê jînê tune yel darê jînê. Çayê Kurd fere çaye dar û bera şediyaye navê te di dilê min da buharek nû reng daye. Çayê Kurd fere çaye dar û beran şediyaye navê te di dilê min da Buharek nû reng daye Ley Efrînê Efrînê Çendirin du şirînê Çendirin du şirînê Mîna xeml û xizate Tune yel darê jînê Tune yel darê jînê Wey deng li dinê bê. Xwedê Efrîna delal li me vegerîni zû ne dereng. Gelkî spas. Mamosteyê me yê hêja Seîd Es'ed ji bajarê Hesekê dibê êvar baş ji bo we û ji bo guhdarên we. Gelkî spas mamoste Seîd. Hecî Kamîran dibê we ehdîke şi'r bi unwan Efrîn. Ser çava. Hecî Kamîran. Kawa Melek Xwarzê dibêje her bijî. Gelek. Mila helbesta Efrînê ji me re bi rê bike ew ew camêr. Ê wala wa dengê te diçê. Camêr wî got. Ne me gotî. Wî got em jî Stêra Efrînê dibê strana dil ji te re lê da. Ez nikarim bi dil bigirim li hember te Her ku te dibîne dibêje navê te Ez nikarim bi dil bigirim li hember te Her car ku lê dide dibêje navê te Harudin kirime Xisme bi sewda Lêda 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 Dil ji te re lêda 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 Dil ji te re lêda Nema tecbîr dikim Rind ji hîr û pêda. Pîr û tacanên dil rind zûr dijwarin Tîr û tacanên dil bi min zûr dijwarin Nirînên wan çava Tevda pêtûarin nirînên wan çava Tevda pêtûarin bê hal û jar kirim Xasî ku dil lê da lê da lê da lê da Dil ji te re lê da Nema tecbîr dikim Rind ji hîr û pêda lêda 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 dil ji te re lêda nema tecbîr dikim rind ji hîr û pêda. Hay deng li dinê be. Bavê Umîd bê stranek Kak Alan heye ji helbesta Cizîrî ye. Navê wê nayê bîra min. Navê nayê bîra wî ha. Ne navê stranê nayê bîra min. Na yê yê Cizîrî yê Melayê Cizîrî yan yan yê Bavê Umîd strana tu dibêjî Helbestê Melayê Cezîrî ne, ez bê qey mebesayî Melayê Cezîrî. Dibêjim min du helbest min du helbest strane. Aha. Ê Cezîrî. Yek yek ê bê buhar bû. Yek jî ê Melayê Cezîrî bû. Yek ê rehmetî Mihemed Şêx û nizam helbestê kê bû nizam nivîsandiye nizam ê kê ye helbest. Dibê Melayê Cezîrî. Dibê mebesta min Melayê Cezîrî. Em ê em ê em ê beşeke jî bijîn ji bo xatirê wî. Perçav ê dikaribê jî. Wa Hecî Daniyê bikira inşallah. Xenceran Ev reng halê dilberan Lew aşikan xwîn bûn ceger Hat der ji burcû û penceran Dil girt û da ber xenceran Ev reng halê dilberan Lew aşikan xwîn bû ceger. Vay gelekî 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 spas. Ev ya helbestê Melayê Cizîrî ye. Dest xweş bi Rebbî. Simko Botanî mamosteyê me yî hêja li Kurdistanê dijî, helbestvanê me yî hêja dibêje êvar baş, rêz û silav bo te û mêvanê te gelekî spas. Fayiz Ebdulmecîd pismamê min î hêja li Elmanya dijî dibê mesa el xêr elêkum û ela duyûfek û ela kullil muşahidîn. Gelkî spas bavê Raman. Bavê Raman gurzek gul ji te şandî. Li ser çava keko. Fîdan Hemesoro destxweş bavê welat. Tu jî dest xweş. Hecî Kamîran dibê bukre inşaallah el messenger ex Enes eb'ethe. Tamam. Ser çava baş im. Wê bigihêyê. Gite ji mir şad giha mamosta Alan. Ammar Musa dibê hey niha bandora Reşîdê Sofî eşkere nebûye. Heya niha Bandora Reşîdê Sofî, Reşîd Sofî, eşkere nebûye. Reşîdê bandora wî te heyî mamosta Alan? Xwedê min gul guhdarî gelekî kirî dema dema ku ew li Şamê bû xuziya hêvî vegeriyana min gelekî guhdarî dikir ew rojên berê. Lê bi min gelekî zehmet e. Gelekî, Bi min gelekî zehmet e lê gelekî hecî dikim. Gelekî xweş, gelekî. Gelekî hecî dikim. Bi min zehmet e. Bi min zehmet e piştî gelek ji demekê vir de bi rastî jî dema ku hunermend heye û û stranek xweş afirandiye û û çê kiriye û daye rûy xelkê Nizam ez heq nadime xwe ez bêjim. Bede ez bêjim qey qey ez çi bikim êkî mayî wê derkeve. Bi rastî bi rastî gelkî xweş gotî bi rastî. Silavê me jêr hene û te hêviya tenduristiyek pak. Mamostekî gelkî qedirbilind e Reşîd Sofî. Tu her hebî bavê Omîd dibêje tu her hebî. Sax bî bira. Mamoste Emar wa bersiva Mamoste Alan giha. Bandor hey lê dibê ez xwe heq nadim xwe ez heq nadim. Nema parastî ha. Lê ez heq nadim. Fermo. Ev ê tiştekî ji folklorê Efrînê bêjin. Ev stran bi taybet di di navça min de date gotin berê de. Stranekî gelekî kevnar e min ji Nemir Salah bîstiye bavê Salah. Bavê Ne bavê Salah yê ku li Efrînê di stran. Ev komeke Qermît li qebû yekemîn kom bû ez bawerim li Kurdaxê di cayê Kirmênc koma Qermît li qebû. Qermîtlî. Wan wan camêra li daweta di stra ev stran em ê wê stranê bêjin yeke ji folklorê herêmê yî. Her. Weylê min û mimaşe Weylê min û mimaşe Kafkule kelek bu şey Kafkule kelek bu şey Çavê diya te birjin Te berzanî difrûşe Çungê bavê te bişkin Te berzanî difrûşe Mimaştı jideşte Delaltı jideşte Çevre daye berpişte Çevre daye berpişte Jiberi şu yemente Uhdeküm hünareşte Jiberi şu yemente Uhdeküm hünareşte Hey vazran esmana Hey vazran esmana Mümaşte sırtı bana Delate sırtı bana Dik mezerem revinem Xelas bikim Xudana Dik mezerem revinem Xelas bikim Xudana Weyla deng li dinê bê mamostê hêja û delal. Şêwekar bi mer hene. Tawfir Ehmed tu her hebî dibêjî. Kawa Melek destxweş mamoste her bijî dibêjî. Şêrgo Kêlo dibêje Tu bimînî bi xêr û xweşî gelkî spas. Hecî Kamîran dibêje Efrîn cennetî we şems û hurriyetî zeytûnaha eklî we zeytuha şîfaun we eseluha dewa gelkî spas Hecî. Şêrgoyê Kîlo gurzek gul û dil. Di ber van awazê te yî xweş. û geş re hinek şêwekar bi me re hene mamoste. Ha? Ha, em ê pêş wan bikin. Mamoste Emar wek mamikekê ye ha. Biner. Suretê hê bigir. Spas Ana ji te re dikin awazê mamoste re ha em çêkirin. Spas ji te re dilê min. Spas xweş. Bi rastî Ereb dibê el medh bil wecih mezemme ez tim dibêm na. Na. Wextê alan xweş dibêji dema ez bêm xweş dibêji ez ne nebûkariyekê dikim û ez ne bêbextiyekê dikim bi rastî tu xweş dibêji gelekî Spas spas keko. Em bi hunermendê wek we bi rastî em em serbilind in. Bandora huner hunera kurdî bi rastî em deyndarê wê bi tonan e. Ji ber ne huner ba, huner û helbest. Ne ji wan ba, zimanê kurdî wê îro ne di vê astê de ba. Bandoreke gelekî xurt kiriye li serê rê. Bandorek pir pir xurt lîst bi mana zimanê kurdî, bi manê, ne bi xweşbûnê, bi mana zimanê kurdî. Mînak li Efrînê Cemîl Hûro, Elî Tico, Bavê Selah ev bi taybet bi min Cemîl Hûro bêtir bandor hebû li ser min. Ji ber ku bavê min gelekî guhdarî dikir jî hez dikirim. Dema ku me guhdarî stranê wî dikirin Kurdiyeke zelal digot wê vê demê de. Zanin? Em fêr dibûn. Wan jî ji xeyrî xwe girt ha ji nifşekî berê û berê jî ji nifşekî erê babo erê rast. Devekî ji hev girtin heta gihan me. Rolek pir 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 bêhempa hunermendê Kurd lîstin ta ev ev stranê xweş bi zimanekî resenî zelal tev awaza wê gihayî me û ana nifşê îro jî 15 salî 16 salî wan strana dibêjin. Bavê Salah lawekî wî li vir li Swêdê carekê par bû mêvanê programê min Şêrzad Slavê me. Şêrzad Şêrzad gelekî lehengekî mêrayê Şêrzad. Gelekî maşallah maşallah dor lehengekî mêrayê. Rastî rastî merûjê têr nabe ji Şêrzad. Pir go 400 teqrîbî yanî ji bo ez yanî li min neyê girtin nemre reqem çi qeys Dora 400 stranî ku heta îro me afirandî. Go bêtiriyê wê jî helbest jî ê min in. Ew ji bilî wê jî gelek karê dî jî dike û serkeftî ye zanê. Mamosteyê zimanê Kurdî ana li Swêdê. Ez zanim. Peykera çê dike. Erê min ez zanim zanim ez dişopînim. Wêneya çê dike wênekêşê. Helbesta Odeke gelekî odeke gelekî gelekî xweş lê dide. Maşallah ma li ûdê dixil bisqê dixil bilûrê dixil gelek moralê muzîkê jî dixil maşallah. Nêzîk ew jî yê mêvanî me inşallah. Camêrekî gelekî gelekî li ber dilî min bihaye ew camêr. Pir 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 silavê me jêr hene û inşallah nêzîk wê ew jî mêvanê xelekekê be. Fermo mamosta Alan. Kan vegerin dîrokê. Dîrokê çi anî serê me? 1927 ez bawerim bapîrê min digot dem buhar bû. Dema ku Fransiz kete herêma Çiyayê Kurmênc de Tirka dîsa weke berê Kurd ji xwe re bi kar anîn di wê demê de. Wê demê wan nav lê dikirin çete. Lê bi rastî jî ew jî ne çete bûn yanê. Ev nav Tirka li wan kiribû. Li hember Fransa serî hildan ciwan camêr rehmetî Mistefa Çulaq bû. Ji bo wî camêrî straneke li Efrînê hate gotin. Ser Min ji berê min ji berê gelekî guhdarî dikir û çîrokeke gelekî xemgîn in. Kam bi temaşevanên xwe re parve bikinim. Fermo. Erê min got mila xela bimîne deşta qermitliqa xupan La bi qamişo saze Erê min got mila xela bimîne bişewite deşta qermitliqa xupan Ax keka bi qamişo saze Hêla bira ji sibe da heya bêvare li diçêre A kordek û xaze Hele bal û zinî xwe bide li serê rîş û zivara Te denge şalûl û bilbila kekê xweş awaz e. Hêla bira mîna heyv û rojê ji min ve xuya ye Di va cengê de ji min re anîne xilasî û kekê Serfiraz e. Herê minal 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 wayê Ax Ebdo kekê wayê. Erê min got mila xela bi min e jirî çeqeliya mal şewitî la bi kevirê nûre. Herê keke mila xela bi min e bişewite dora sarî cava zingreşay la bi kevirê nûre. Hela balo zinî xwe bide ji deşta hemqê va te leşkerê Fransizan la keka tabûr bi tabûrê Hêla bira mîna hev û rojê ji min ve xuya ye di va cengê de xelasiya me gelek zehmet û zor e. Her minal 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 wayê ax evda kekê wayê. Wey deng li dinê bê. Ev ya çîroka Mistefayê Çûlaq e, bangî birayê xwe dike. Birayê wî birîndar dikeve. Ban dike dibê nenale, dibê Ebdo keko nenale, dibê em ji vê cengê xilas nabin, em ê her du bimirin. Dibê dibê hêviya min e nalîna te nekeve guhê min. Hêviya me jî nalîna kesekî ji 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 mirovan têkev guhê me lê wele nalîn pir û pir û pir bûyî. Şêrgoyê gêlo dibê tew tew. Spas. Hecî Kamîran dibêje her bijî. Şêrgo dibêje her bijî keko destxweş û gurzek dil. Tawfir Ahmed dibê tew tew. Şêrgoyê Gêro dibê erê erê keko û dil ji te şandine. Emmar Musa Alan mêvanekî delal. Bavê dibê Alan gelekî xweş dike. Spas. Şêwekarê dibê ew gotina te danî Allah na wala bavê sawişka ne Allah. Xweşik lê binir. Fermo. Fermo bavê wela. Dema ez te dibînim Dilşabê şukînim Dema ez te dibînim Dilşabê şuşînim Tenê ji bûne çavên te Awazên dil dixwînim Tenê ji bûne çavên te Awazên dil dixwînim Dilberim ez dildarim Dildarek bejna teme Li her dema li her gava Dengê vîna teme Dilberim ez dildarim Dildarek bejna teme Li her dema li her gava Dengê vîna teme Dema ez te bibînim dil şahvê şuşînim Dema ez te bibînim dil şahvê şuşînim Tenê ji bûne çavên te awazên dil dixwînim Tenê ji bûne çavên te awazên dil dixwînim Dilberim ez dildarim Dildarek bejna te me Li her dema li her gava Dengê vîna te me. Peya dibin stêr û heyv Dipişkivin rist û peyv Peya dibin stêr û heyv Dipişkivin rist û peyv Gul û xem xwe didin yan Dema ez te dibînim Gul û xem xwe didin yan Dema ez te dibînim Dildarim ez dildarim Dildarê bejna te me Li her dema li her gava Dengê vîna te me. Her bijî, her bijî, her bijî deng li dinê be tu bimîne her û her. Bavê Omî dibê Enes Alan nivîsandî Emar walla wisa yî. Her bijî. Besta bela kir ha bo Omîd. Emmar li ber xist ji ber in min min dirêj kiribû ji bo bê xerbitandin. Îca wî li ber xist te wek mela lê kir te pê derxist. Her bijî wala. Şêrgo spas mamoste spas spas ji te re jî. Şêrgo dibê tu bimînî di xêr û xweşiyê de mamoste û gurzek gul. Xwarzê min Kawa Mele dibê her bijî mamoste dest xweş tew tew gelek spas ji we re. Em dîsa vegerin folklor im. Her bijî bê folklor folklor ew bingehê ew esas. Hele ğezal mı go Yer yer ğezal ğezal Hele ğezal mı go telalete Al ğezalim adeti Hele ğezal Ez çawa bikim ğezal Ğezal Hele ğezal nikaribu 12 pismam û heft bira beşartana li mezelê gundê me wa defin kirine. Hele ğezal nikaribû li dayika pîra û li mêr kirine. Ez çi min nikanî beş xwe meraqa dilan û dilketine axa ğezal. Axa ğezal. Erê ğezalê tu ğezalî. Rejdema narindema, rejdema narindema, ez kalbum halimdema, ez kalbum halimdema, rejdema narindema, ez kalbum halimdema. Ey, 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 Malum ilk bir şirine kes rana mine malum ilk bir şirine kes rana mine Kendimin kirpe kubes, kendimin kirpe kubes Yertiş, lipimin mali yertiş, lipimin marejdema, narindema vay. Ey, Haledin yetim eve gehruce gehji şeve halidin yetim eve gehruce gehji şeve rucaçu vena gere rucaçu vena gere vek. Nehr û çema wek ava, nehr û çema rej dema, narin dema wayê. Geriyam li yer diraleywan û bav û sera geriyam li yer diraleywan û bav û sera li çi bikim hîr û raste li çi bikim hîr û raste ma me bê kêf û sema ma me bê kêf û sema rej dema narin dema wayê. Way deng li dinê bê her bijî. Folklor gelekî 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 xweş e. Bi taybet bi ser zimanê hunermendî wek bi rastî tu xweş dike. Taban vêna ne ez dibêjim tenê bavê Umîd bi folklor neql min cîl îla cîl heta teqûm saa. Wallah wî. Kawa melek bi te û tew her bijî ji te re mamoste. Gelkî spas xwar. Şêrgo Gêlo dibê erê erê her bijî keko destxweş. Bavê Omîd dibê el folklor mirat şuûb. Folklor neynika mileta yê rastî yê. Erê. Deng li dinê be. Şêrgo dibê tu bimînî di xêr û xweşiyê de mamoste tu jî her û her bimîne di xêr û xweşiyê de. Bavê Omîd dibê gelekî xweş bû. Xweş bû gelekî. Spas. Gelekî spas bavê Omîd. Silav û rêz ji we tev darê. Temaşevanên hêja bi rastî dema mêvan xelekek yek bi rê ve bibe giran e, bi rastî giran e. Û problem do tu sedem bû Alan. Ne? Erê erê Xwedê dosa bû em çi bikin? Muhim ana tefasîl ji me ne lazim lê tu sedem. Yanî wextê tu wesiya Wala xem nakim. Em ê barê xal girin he? Atabar hilgira hilgir Tewfir Ahmed yê ma ecmel we areq qelbek gelkî spas. Bi rastî xweş dike bi rastî. Tu wesiyayî em di dawî de ne. Em ê stranekî dawiyê bêjin û xatir bixwazin. Ah, her bijî. Warê eşq û evîna min tu yî. Melhema ser birîna min tu yî. Bingeha war û jîna min tu yî. Tu wî cejin qurban ez im. Warê eşq û evîna min tu yî. Mer birîna min tu yî. Hawar û jîna min tu yî. Tu wî cejin qurban ez im. Wey gelekî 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 spas. Eh, Mislîma Qasim êvar baş te û mêvanê te re bira gelekî spas xwişka hêja xwişka min li Kurdistanê silav ji we re ji heta Kurdistanê. Emîna Hemereşo te û te û mamoste gelekî spas. Me xeleka xwe Talib Mihemed nuh hatine mamosteyana silavên ji wer jî silav û rêz saet xweş mamoste. Gelkî spas Mislîma dibê wey dest xweş bi Rebbî û gelkî saet xweş saeta we tevda xweş di dawiya programê de bi navê xwe û bi navê Gul TV ez gelek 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 spasiya mamosteyê hêja Alan Bêwar dikim. Ev wextê zêrîn da me hêvîdar in demek xweş me bi we re parve kiribe. Ev demjimêr û nîvek, saet û nîvek ez hêvîdar im ku me dilxweşiyek Xistibi dilê we de ta şemiya bê di xêr û xweşiyê de bin. Mamoste Alan gotinek, tiştek dibêje fermo. Gotina dawî ez jî te spas dikim û kar û xebatê Gul TV spas ji we re û hemû temaşevanên ku li me guhdar kirin spasiya wan dikim, seta wan xweş, mala wan ava, bimînin di xêr û xweşiyê de û silav û rêz. Gelek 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 spas ji vir heta Elmanya Alan hêvîdar in em ê her û her hevdû bibînin em ê têkildar bin xelekin xweştir em ê bi hev re parve bikin ta şemiya bê û mêvanekî nû di xêr û xweşiyê de bin şeva we tev da bimîn xweş dubare spas kekê Alan. Silav û rêz, spas ji we tev da rê, şeva we tev da bimînin di xêr û xweşiyê di şeva bimîn xweş.